Dema ku mirov li dîroka rewşenbîriyê ya cîhanê û rojhilata navîn dînê re heta sedsala bîstan kêm caran navê jinan di qada dîroknivîsiya fermî de derdikeve pêş. Lêbelê, li dilê çiyayên Zagrosê û li paytexta Mîrektiya Erdelanê jineke bi navê Mestur Erdelanî, ango ma Şeref Xanêm, di sedsala nozdehan de ev sînor şikandin. Ew ne tenê helbestvaneke xwedî bandor bû, lê di heman demê de tê hesibandin ku yekemîn jina dîroknivîs a Kurdistanê û Herêmê ye, ya ku dîroka mîrektiya xwe bi awayekî sîstematîk tomar kiriye. Di vê gotarê de em ê li ser ciyana wê, şahberhemên wê yên dîrokî û rola wê ya pêşeng di parastina çanda Kurdî de rawestin. Jiyan û perwerdehiya li sineyê Mestur Erdelanî di sala 1850 de li bajarê Sineyê, ku navenda Mîrektiya Erdelanê bû, ji dayîk bû. Malbata wê, Malbata Qadirî, yek ji malbatên herî dewlemend, zana û bi bandor ên bajêr bû. Bavê wê Mirza Ebûlhesen Beg giringiyeke mezin dida perwerdehiya keçên xwe ku ev di wê serdemê de rewşeke pir kempeyda û bêwêne bû. Mestur li medreseyên Sineyê û li ber destê mamosteyên herî zana fêrî zimanê Kurdî, Erebî û Farsî bû. Wê di temenekî biçûk de dest bi xwendina felsefe, pitî, edebiyat û dîrokê kir. Jîrî û aqilmendiya wê ya awarte bû sedem ku ew di nava rewşenbîrên serdemê de bibe xwedî dengekî bilind. Di şîwantiya xwe de ew bi Mîrê Erdelanê Xesrew Xan re zewicî, ku ew jî helbestvan û hunerperwer bû. Ev zewac bû sedem ku Mestur di nava Qesra Mîr de xebatên xwe yên zanistî û wêjeyî hîn zêdetir geş bike. Şahberhema dîrokî, Mejûyî Erdelan giringiya herî mezin a Mestur Erdelanî di pirtûka wê ya bi navê Mejûyî Erdelan, ango dîroka Erdelanê de veşartiye. Berî wê, dîrok piranî wekî mijarekê ku tenê zîlam dikarin binivîsin dihat dîtin. Lê Mestur bi vê berhemê re sê tiştên giring bi cî anîn. Yekem, dîroknivîsiya zanistî wê dîroka Mîrektiya Erdelanê ji destpêkê heta serdema xwe bi hûrgulî, bi rêbazeke sîstematîk û bi çavkaniyên bawerpêkirî nivîsand. Dûyem, Nasnameya Herêmî wê li hember dîroknivîsiya navendî ya Îranî yan Osmanî bal kişand ser serbixwebûn û taybetmendiyên civakî yên Kurdên Erdelanê. Sêyem, hestê neteweyî herçend wê pirtûka xwe li gorî şêwaza wê serdemê bi farsî nivîsandibe jî, naveroka pirtûkê bi tevahî li ser parastina mîrateya Kurdî û qehremaniya Mîrên Kurd bû. Ev pirtûk îro jî ji bo dîroknasên Kurdistanê û cîhanê, çavkaniya herî sereke ye ji bo fêmkirina pergala siyasî û civakî ya Rojhilatê Kurdistanê yê sedsala nozdehan. Wêje û helbestvanî, dengê jinê di edebiyatê de Mestur Erdelanî di heman demê de helbestvaneke pir hestiyar û xurt bû. Di dîwana wê ya helbestan de, ku ji hezaran malikan pêk tê, ew mijarên wekî evîn, dîn, felsefe û zehmetiyên jiyanê hildide dest. Wê piranî bi farsî û hewramî, ango goranî, helbest nivîsandine. Hewramî di wê serdemê de zimanê fermî yê edebî yê Qesra Erdelanê bû. Bandora wê li ser geşepêdana Zaravayê Soranî yê li Herêma Erdelanê jî pir mezin bû. Wêrekiya hunerî ya wê balkêş e. Di helbestên xwe de, wê carna bi awayekî pir vekirî behsa hestên xwe yên wekî jinekê dikir ku di civakeke muhafezekar de
ev nîşaneya kesayetiya wê ya azad û piştgirtî bû. Ji xeynî helbest û dîrokê wê pirtûkeke li ser bawerî û fiqa dînî bi navê eqaîdê Mesture jî nivîsandiye ku nîşan dide ew di zanistên ruhanî de jî gihîştibû asta mamostatiyê. Rola wê ya civakî û koçberiya li Silêmaniyê piştî mirîna hevserê wê Xesrewxan, rewşa siyasî ya sîneyê tevlîhev bû. Mesture neçarma ku bi malbata xwe re koçî paytexta Mîrektiya Baban, ango bajarê Silêmaniyê bike. Li Silêmaniyê jî malbata Mîrên Baban bi rêz û hurmeteke mezin pêşwaziya wê kirin. Ew li Silêmaniyê bû navenda kombûna helbestvanên mezin ên wekî Nalî û Kurdî. Tê gotin ku nîqaşên edebî yên di navbera Mesture û helbestvanên Silêmaniyê de asta herî bilind a çanda wê serdemê nîşan didin. Mesture di sala 1848 de di temenê 43 saliyê de li Silêmaniyê wefat kir û li girdê Seywan hate veşartin. Çima Mesture Erdelanî ji bo me giring e jî bo nifşên îro, naskirina Mesture Erdelanî ne tenê fêrbûna navê dîroknivîsekê ye, lê fêmkirina sê xalên bingehîn e. Yekem, pêşengiya jinan ew nîşan dide ku jinên Kurd hînberî 200 salan di qadên herî giran ên zanistê, wekî dîrok û fiqih de xwedî bandor bûn. Duyem, yekîtiya çandî jiyana wê ya di navbera Sine û Silêmaniyê de nîşaneya yekîtiya çandî û ruhî ya her du parçeyên Kurdistanê ye. Sêyem, ziman û nasname Mesture bi pênûsa xwe nîşan da ku parastina dîroka neteweyekê pengava herî mezin e ji bo mayîndekirina wî gelî. Îro li bajarê Sineyê peykereke mezin a Mesture Erdelanî hatiye danîn ku pirtûkek û pênûsek di destê wê de ye. Ev peyker, sembola serkeftina zanyariya jinê û ronahiya hişê Kurdî ye. Ji bo xwendekarên ku dixwazin zimanê xwe fire bikin, xwendina helbest û dîroka Mestureyê deriyekî zêrîn e ber bi kûrahiya çanda Kurdistanê.